Bi beşdariya şazda aliyên leşgerî û tevahiya aliyên rikberiya Sûrî dê sibe sêşemê li bajarê Riyadê paytexta Erebistana Siûdî û sed kesayetiyên rikberiyê ên leşgerî û yên siyasî civînên xwe li dar bixin. Dago li ser nerînekê û belgeyeke hevbeş bo destpêka veguhestina siyasî li Sûriyê le hev bikin. Li gorî hate xuyakirin ku aliyê herî mezin yê beşdar ew e, şandeya îtilafa niştimanî ku ew jî rastî gelek nakokiyên bo navên beşdar hatin, ji ber ku serokê îtilafê Xalid Xoca lîsteyek bi tena xwe pêşkêş kiribû, heroha nivîsgeha siyasî ya îtilafê jî lîsteyek bi tena xwe pêşkêş kir. Lê Erebistana Siûdî ev yek qebûl nekir û ji wan xwestin dago bilez navên şandeya xwe pêşkêş bikin. و گود لیسته هات زانین گود چار کسایتین کرجی بجدار ببن اون فؤاد علیکو عبدالحکیم بشار مصطفى اوسو و کنونرین انا کسی ده هندر اتلاف نشتمانی ده و عبدالباسط سیدا و که کردکی سربخوا ده بجداری همان کنگریه ببن هر وسا هنجه دران دانه دیار کرن گود تخمین هیا گونونره کی جی پشمرگین روش آواجی بجداری کنگریه ببه لیناو نهات دیار کرن Di dema vexwendina aliyên kongir, Erebistana Siûdî xwest ku hemû aliyên rikberiya Sûrî ji hemû pêkhatiyan de di odeyekê de bicivîne. Heroha yekemîn car ji dema destpêka şoreşa Sûriyê aliyên siyasî yên leşgerî bi hev re di kongirekî de dicivin. Xala Herî Balkêş di nava lîsteyê de ew bû nebûna navê hevserokê PYD Salih Muslim di nava kesên vexwendî de. Lê ji ber ku Muslim û partiya xwe di desteya hevrêziyê de cih digirin lewma otomatîkiyên PYD beşdarî civînê dibe. Belê tenê çend demjimêrin û dê kongir dest pê bike û çavên Sûriyan li encamên wê civînê ye, dago li hevkirinek di navbera rejîm û rikberiyê de were îmzekirin û ew krîza dirêj bi dawî bibe. Tevî ku civîn rastî gelek rexneyan jî hat, li ser mijara kesên beşdar bi taybet aliyên leşgerî ji bilî guhin aliyên xwedî bandor û giring hatin dûrxistin.